بۆ یەکەم جار هەفدیتنێک ناوبەرە پارتیە دەموقراتا کوردستان سووریا پەدەکەسێ و دەزگەها بەرزانî خێرخوازی لە لوبنانê hat li darxistin ku ew hevdîtin bi armanca çawaniya pêşkêşkirina alîkariyan ji bo revenda Kurdî û penaberên Kurd li Lubnanê nexwasin piştî teqîna Beyrûtê hatibû rodan hate pêk anîn. Raghandina Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya Pedekesê li Lubnanê daxuyaniyek belav kir. Tê de raghand ku civînek navbera şandeke Pedekesê û Dezgeha Barzanî bi mebesta zanîna ziyanên karaseta teqîna bendera Beyrûtê ku di çarê mehê de roda bû hate li darxistin. Ku ew gav ji destpêşxeriya mirovî ya ku Serokê Herêma Kurdistanê Nêçîrvan Barzanî ji bo şêniyên Lubnanî raghandibû hate avêtin. Di civînê de her yek ji İdrîs Kiro, Berpirsê Rêveberî ya Şandê û Abdulkerîm Dilo û Mustafa Hibbo û Şêxo Temer amade bûn. Her wiha şanda dezgehê birêveber Mihêddîn Sadiq Rêveberê Karîgirî û Serokê şanda dezgehê li xwe digirt. Di civînê de rola Hikûmeta Herêma Kurdistanê û şanda dezgehê bilind hate nirxandin ku li kêlek gelên hejar radwastin. Her wiha amaje bi rewşa Libnaniyan nexasim di dema niha de hate kirin ku ji ber rewşa koronayê û bilindbûna nirxê dolarê Amerîkî xelk dinalin. Serbarî hin êş û azarên revenda Kurdî hate bihes kirin. Ji aliyê xwe ve şanda Dezgeha Barzanî ya xêrxwazî tekezî li ser pêşkêşkirina alîkariyan ji bo xelkê Lubnanê kir, taybetî penaberên Kurd yên ku ziyan ji derencamên teqînê dîtine. Her di civînê de her du aliyan nîşan bi rewşa dawiyê ya ku gelê Kurd têra derbas dibe kir û gihiştin rêkeftinekê ku di vê hevdîtinên wiha berdewam werne li darxistin.